Hinşêderên xwe cihêj Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku çekdarên PYD di êvarî Seroka Partiya Ciwanên Neştîmanperwer û Perwerî û Geşepeydan Pirwîn İbrahîm girtin û piştî sê demijmêran ew serbest berdan. Li gor heman şêderan ku çekdarên PYD navbûyî ji pêşiya mala wê li texa Rojava ya bajarê Qamişlo girtin û berev cihekî nediyar ve birin. Biryar bû Partiya Pirwîn İbrahîm roja sêşembe Kongrê Diyaloga Sûrî li çargoşeya Ewlehî ya dibin kontrola rejîmê li bajarê Qamişlo li darxîne ku Pirwîn İbrahîm û partiya xwe partiyeke nêzîkin ji rejîmê ne. Li gor agahiyan ku eger heye girtina Pirwîn İbrahîm peywendî be li darxistina wî kongerî hebe ku biryar bû ew kongir bi navê Kongerê Aşitî be. Ew kongir ku biryar bû bê li darxistin ji alî heman partiyê. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD têde nayê pêşdarî kirin û di dema girtina Pirwîn İbrahîm de berî wê li civînekî bû li bajarê Qamişlo. Her derbarî girtina navbûrî PYD tu daxuyanî belav nekirin ji bo diyarkirina sedemên girtina wê ne jî berî girtinê û ne jî piştî girtinê. Alavên ragihandinê ji alî xwe ve pişbînî kirin ku Pirwîn İbrahîm ku kesayetîke nêzik e ji rejîma Esed û di demeke Kurd de ji aliyê PYD ve wê bê serbest berdan. Ku ew pişbînî di cihê xwe de bûn û piştî çend demijmêran İbrahîm hate serbest berdan. Bi dehan siyasetmedar û endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê ji demeke dirêj de di zîndanên PYD de ne bê tawan û hîn çarenivîsa wan nediyar e. Lê endam û alîgir û partiyên nêzik ji rejîma Esed bi azadî, çalakî û karê xwe li deverên dibin kontrola PYD de dikin bê ku tirê girî ji aliyê PYD ve li wan bêkirin.